Piştî derbasbûna 8 salan li ser revandina 8 efserên Kurd yên ji rejima Sûriye cuda bûî hîn jî her 8 efserên Kurd bêçaranivîsin. Malbatên wan jî banga xwe digînin Serok Barzanî û daxwaza çaranivîsa wan dikin. Di daxuyaniyekê de bi bûneya derbasbûna 8 salan li ser revandin û binçavkirina her 8 efserên Kurd malbatên wan dîsa banga xwe gihandin Serok Mesûd Barzanî û hikûmeta Herêma Kurdistanê û hemû alî û serkirdeyên partiyên siyasî Kurdî rewşenbîr, mafnas, rêxistinên mirovî yên Kurdî, Erebî û cîhanî herwiha hemû dezgehên ragihandina Kurdî ku fişarê li ser pêdê bikin da ku çaranivîsa efserên Kurd diyar bibe. Di banga xwe de malbatan dazanîn ku diyarkirina çaranivîsa wan erkekî niştimanî ye. Tevî ku her 8 efserên Kurd yên ji rejima Sûriye cuda bûne li deverên dibin destê rêveberiya pêdê de hatibûne revandin û nûçeyên wan hatin birîn lê pêdê dan pêdan bi hebûna wan efseran di zindanên xwe de yan jî radestkirina wan ji rejima Sûriye re hetanha nekiriye. Çalek van siyasetmedar û malbatên wan daxuyaniya xwe de tekez dikin ku bi destê pêdê hatine revandin.